ویروسا کرونا ویروسا کرونا ji bajarê Wuhan a girêdayê Sînê dest pê kir. Ji bazara masiyan derket holê û bû sedema nexweşiya pişikan. Ji aliyê bijîşkekî Sînî Liwên Lianix hat vedîtin. Heybera êrsî ya vîrusa korona RNA ye. Ev heybera êrsî dihêle ku vîrus çêkera xwe biguhere û bi lez xwe di hindir şaneyê de parve bike. û bi awayekî lez di nav mirovan de belav bibe. Parvebûna bi lez a vîrus dihêle ku mutasyoneke genî têda çêbibe û me tirsîdareke cedî çêbike. Guhertina çêkera heybera êrsî ya vîrus dibe sedema ku dermankirina wê bi awayekî dijwarker were dîtin. Nîşanên nexweşiyê: êşa serî, zêdebûna germahiya laş, astegbûna bêhindanê, xika hişk, çilma boz û êşa masûlkeyan. Xweparistin ji nexweşiyê: dest şûştin bi av û sabûnê bi awayekî domdar, lixumandina dev û boz, dûrxistin ji kesên nexweş û dûrxistin ji lawiran.